Mezlûm Ebdî li gel rojnameya Almanî Süddeutsche Zeitung axiviye û bersiva gelek pirsan daye. Fermandarê Giştî yê Qesedê dibêje sedema hebûna artêşa Amerîkayê li vir şerê DAIŞ'ê ye, ev sedem hê jî heye. Ebdî ser xeteriya DAIŞ'ê dibêje metirsî zêde ye û rewşa Sûriyê hîna ne aram e. Pêwîst e ku Amerîkî pêwîst e ku Amerîkî bibînin û çavdêriya tiştên ku li vir diqewimin bikin. Vekişîna wan dê sûdê bide gelek aktorên din. Heta ku em çareseriyekî siyasî ya demdirêj ji bo Sûriyê bibînin wê demê vekişîna Amerîkayê normal e. Ebdî dibêje kampa Holê xeteriyekî ewlehiyê ya cidî ye tenê hêza Qesedê di rêvebirin û Alîkariya wan de zehmetiyên wê bibîne. Eger alîkarî were rawestandin dibe ku alozî derkeve û dikare îstiqrara tevahiya herêmê têk bibe. Ji ber wê pêwîstiya me bi çareseriyekî mayînde ya girtîgeh û kampan heye. Serban Garê Birapo jî fermandarê Qesedê got, Weke Qesedê beriya niha me peyameke jê girtibû, em vê yekê pêşwazî dikin. Ji bo Kurdan gavekî dîrokî ya çareseriyê ye. Ew ê tevahiya Rojhilata Navîn biguherîne. Ji bo ku ev bang bi ser bikeve çi ji destê me bê em ê bikin. Lê ya ji me tê hêvîkirin tiştekî cuda ye, em li Sûriyê ne, em çareseriya li Sûriyê nîqaş dikin. Her wekî Mezlûm Ebdî teqez kir ku ew agirbestê dixwazin. Tirkiye her tim bi pkk bombebarana dijî Bakur-Rojhilatê Sûriyê rewa nîşan dide. Divê êdî dawî li êrîşên dewleta Tirkiyê yên li ser herêma me werin. Niha divê ew karê xwe bike. Kurd bi awayekî aşîtiyane û demokratîk berxwedana xwe dimeşînin divê ev jî di meka qanûnekî nû ya Tirkiyeyê de cih bigirin.